Ew boneyî 12 Adar 20 sal sere derbas bû şoreşê 12 Adarê. Ême wekû Rojavayê Kurdistanê bi şoreşê çirûskeyî azadî pê dinasin û wiha yanî dest bi şoreşê bû. Çimkî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê serî yanî wekû civakê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li bi dehan salan li pêştir jî di nava tevgerekî siyasî û tevgerekî civakekî hişyar tevdigerê. Civakekî welatparêz e ji bo hemû Perçê dinî Kurdistanê palo piştî bo perçê Kurdistanê bûye. Ji ber wê jî wekû gelê Kurd li başûrê Kurdistan yanî me dît çawa miselen berxwedanî ku hebû tesîrî ew xebatê ku li başûrê Kurdistan hebû li ser rojavayê Kurdistan yekser tesîrê xwe kir. 12 Adar wekû destpêkek bû Ji ber ku em dizanin yanî ew tenaqudê ku di nav gelê ê me de hebû yan jî ew hişyariyê welatparêzî ku hebû, ew zextê ku ji aliyê rejîmê behs hebû, dîktatoriyê behs hebû, çû li başûrê Kurdistanê li ser gelê ê me hebû, wiha jî li ser rojavayê Kurdistanê. Lê 12 Adar ê me yanî girê didin ku ew Salên berve guhertinê bûn, salên ku çarenûsê gelê Kurd li hemû parçê dinî Kurdistanê pêwîst bû ku derkeve pêş, pêwîst bû ku statuyê gelê Kurd were naskirin. Ê me jî wekû Rojavayê Kurdistanê ji ber ku gelekî yanî wekû aliyê siyasî hişyarî heye li beremberî ew tund û tujiyên rejîma Beis, li beremberî ew çewsandinê rejîmê Beis teqînekî gelî bû, teqînekî ku carî yekem yanî li perçê dinî Kurdistan her raperîn çêbûn, her em bêjin gelê Kurd wekû bi întîfada yanî tê naskirin, bi raperînê gelê Kurd tê naskirin. Lê Rojavayê Kurdistanê wekû carî yekemî bû li 2004 êdî gote rejîmî Beis, gote rejîmî desthilatdar bes e. Êdî ême jî wekû gelê Kurd xwediyê statû ne, xwedî hebûn in û ew qederî ku li ser ê gelê Kurd yanî dabû diyarkirin pê nasname, polîtîkeyên ên hîzama erebî yanî kembera erebî ku li ser gelê Kurd dabû avakirin, gelê me jî di ew qonaxên nazik wekû li perçê dinî Kurdistanê çewn qebîl nekirin û beramberî rejîmî desthilatdarî Be'sî ya Seddam serî rakirin. Wiha jî tesîrê ewa li perçê dinî Kurdistan hêşt ku 12 Adar bibe çurîskî yekemîn li beremberî desthilatdarî rejîmên Be's wekû rejîmên dîktator yê Esed û bi xwe re ew guhartin û veguhartinên ku êdî li dirêjî 20 sala bû tekoşînekî ku çurîskî şoreş li 12 Adar yani wekû em bêjin bibe çurîskî 19 Tîrmeh Li Rojavayê Kurdistanê şoreş li dar bê û bi şoreşa 19 Tîrmehê ê me dikanîn bikarin bi tesîra xwe li ser tevahî sîstema desthilatdar bidin avakirin û hebûnê xwe biparêzin û bi taybet jî li şoreşê 19 Tîrmeh derketinî giştî wekû gel wekû em bêjin komelgehê ê me lê rolê sereke jinî Kurd bû, rolê sereke ciwanê Kurd bû ku tê de kanîbû xwe biparasta û Çavtirsandinên ku bi salan li ser gelê ê me dabû avakirin, di şexsê jin û tevgerê jin û ciwanan de êdî ew hat şiknandin û jin û ciwan bi yek dengî bi hevdi re gotin na ji desthilatdariyê re, na ji dîktatoriyê re û bi azadiyê xwe wekû dibêjê bi azadiyê komelgehê xwe, nîştîmanê xwe dest pê kirin û li ser vî esasî îro ê me 20 sal li pişt hêştinin. Dibê ku qurbaniyên pir giranbiha ê me dan. Lê îro roj ê me kêfxweş û serbilind in ji ber ku xawanî şoreşê ne û bi şoreşê ê me berva şoreşê mirovahî diçûn û tê de şoreşê jin jiyan azad wekû dibêjê bang dikin jin jiyan azadî jin jiyan azadî.